Wezareta Derve ya welatê Fransa di civîna grûpa piçûk derbarê Sûriyê daxwaz kir ku ronî bêxine li ser doseya bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê dilgiraniya xwe anî ziman. Di daxuyaniyekî de Wezareta Derve ya welatê Fransa got, divê ew ronî bêxine li ser doseya bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê ji ber ku baweriya wan bi rêxistina qedexekirina çekên kîmawî heye. Her di vî derbarî de Wezîrê Derve welatê Emrîka Mike Pompeo pêncşema borî gotibû ku Wîlayetên Yekgirtiyên Emrîka gihaye wê baweriyê ku rejêma Sûriyê çekên kîmyawî di şer û pevçûnên li gel grûpên opozisyona Sûriyê li parêzgeha Idlibê di gulana borî de bikar anîbû. Di dawiya civîna grûpa piçûk derbarê Sûriyê welatên beşdar daxuyaniyek belav kir û tê de banga rawestandina bilez ya agirbestê li parêzgeha Idlibê û rawestandina bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê kir. Rejîma Sûriyê di destpêka şerê Sûriyê ta niha li hejmarek deverên cuda li Sûriyê çekên kîmyawî bikar anîbû, yek ji wan komkujiyên ku çekên kîmyawî tê de hat bikaranîn di sala 2013 de li Xota gundewarê Şamê ku bi sedan ji welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Her wiha bajarokê Xan Şêxon û gelek cihê din yên cuda li Sûriyê rastî bikaranîna çekên kîmyawî li ser destê rejîma Sûriyê hatiye. Welatên cîhanê jî herdem gefa sizedanê ji rejîma Sûriyê re didin, lê ta niha tu aliyek ji rejîma Sûriyê nehatine dadgehkirin û sizadan. Grûpa piçûk ya derbarî Sûriyê ji hejmarek welatên cîhanê pêk tên ku welatê Emrîka, Ferensa, Elmanya, Berîtanya, Urdun û Siûdiyê jî li xwe digire.